لسر ناوی چارپل مدیا و پانارومایا هفته سلاو و ریس تماشاوان هجا ایرو ایشف ازو دو میوان خواه دو کرد پرورن هجا امی مجارن به هفته پرسپکتیفا کردا بنرخینن میوان منی یکمین از آنکا بخوازم بین اکران میوان منی یکمین رزدار عزیز آلشه که عزیز تو بخیر آتیه ایوار باش ناخیره داده میوان منی دویمین جی پارێزەر مەدەنی ئایهانێ کێک مەدەنی تو بخێر هاتیە Sağ ol, spas dikim. میوانێک من ji ستۆقۆلمê میوانê minî din jî ji Bakurê Kurdistanê ji Nusêybînê beşdarî bernama me dibe dubare hûn bixêr hatin berî ku em dest bi bernama xwe bikin dixwazim do salvegera waliyê Kerkûkê rêzdar Necmetîn Kerîm bû Necmetîn Kerîm bi tekoşîna xwe bi sekna xwe bi helwesta xwe di dilên hemû Kurdistaniyan de bicî bûbû ji bo wî do li gelek ciya daxuyanî panel çêbûn yek jê li Parîsê bû li Enûsiya Parîsê bi beşdariya gelek kesan panelek çêkirin duê panelê de rêzdar Kendal Mezan şaredariya berê rêzdar Osman Baydemir Profesör Jo Blû û cîgirê serokê PDK Hesen Şerîf û nûnerê Herêma Kurdistanê Alî Dolemerî beşdar bû li Bakurê Kurdistanê Partiya Azadiya Kurdistanê gelek dezgeh partî û kesayet ji bo rêzdar Necmetîn Kerîm belavok belakirin daxuyanî dan rêzdar Necmetîn Kerîm bi helwesta xwe bi helwesta xwe ya wêrekî di referûna endûma serxwebûna Kurdistanê de helwestekî pir baş danî û ew helwesta wî ew ê her û her di doza Kurdistanê de bijî ruhê wî şad be û em ê wî tu carî ji bîr nekin niha em ê biçin bi mîvanê xwe re li ser mijar û bûyerên vê heftê bipeyvin berî ku em dest bi mijarê xwe bikin dixwazim hevalê me yê re jî sernivîsên vê heftê bîne ser ekranê da ku em zanibin mîvanê me zanibe em ê ser kîjan mijarî bipeyvin ji kerema xwe gelek spas ji bo vê jeneriyê beşdarên êja we bi jeneriyê dî mijarên me vê heftê gelek dewlemend e
مجارك هەیە کو تاریخا کوردستانی دا جیەکی وێ گرنگ هەیە پێشمەرگە ji بۆی ئالیکاری و پشتگiriya birayê xwe Kobanê çû wir lê wexta çûyîna wî ji Hewlêrê bigire heta Şirnaqê Cizîrê ji Cizîrê bigire Nûseybînê Qoserê Wêran şerê Sûrûcê deng veda hîn îro jî ew ziyareta wan ew çûyîna wanî hawara birayê wanî çervanên li wir deng veda wexta milletên Kurd di bûyerên netewî de yek helwest bin bi hev re tev bigerin milletê Kurd piştgiriyekî mezin didi wan û milletê Kurd gav bi gav derbe azadiyê diçe lê bê çûyîna wî ya azadiyê de dem dem hin astengî derdikevin lê ew ruhê serdana pêşmerge ji Hewlêrê heta Kobanî moralekî pir û pir mezin da milletê Kurd tu çi difikirî kek ezîz dibî warî em ji te dest pê bikin tu vê bûyerê çawa dinirxîne bandorekî çawa danî ser milletê Kurd Melek Siraj evar baş spas ji bo vexwandinê ya bernameya we berdewamiya û bernameyê we hêvî dikim silav û rêz bo hevkarên bernamê her wiha temeşevanên bernamê û bo kek medenî Ayhan Recî ev bûyereke dîrokî ye ji boî min di dîroka Kurdistanê de yekemîn car ew ne tenê kombînasyon dîmeneke Kurdistanî li her çar parçeyê Kurdistanê diyar bû ku pêşmergeyên Başûrê Kurdistanê di ser rêya Bakurê Kurdistanê de çû hewara Rojavayê Kurdistanê gava ku derbasbûna Bakurê Kurdistanê de me hemûyan dît û em bûn şahidê wê roja dîrokî wa dîmenên ku me bi çavê xwe dît bi hemû xelkên me ê ku nêzîkî wê rêyên kumerge têde derbas bûn ku ez ne şaş bim derû dora 105 pêşmerge û derû dora 40 tirimbêlên leşkerî bûn besiya xweş him di wan tirimbêlên leşkerî de him di ber destê pêşmergeyan de û him xelkên Bakurê Kurdistanê gava pêşwazî dikirin hemû jî rahiştibûn ala Kurdistanê ew dîmen bi baweriya min hîşt ku careka din hestên neteweyî di her çar parçeyên Kurdistanê de şiyar be û careka din rastiyekê jî bide dagirkerên Kurdistanê ku hidûdên ku wan kêşandiye ew hidûd ji aliyê milletê Kurd ve nayê te qebûlkirin ferqa parçeya ferqa milletên wan perçana tune ji ber ku yek millet e yek netewe ye û xwediyê yek aleyê û doza wan jî û hestê wan jî yek e ku li bêriya doza Kurdistaneke serbixwe dikin û helwesta wan yek helwest e bi wê mebestê min bi awayekî pir ciddî bi rêzdarî bi bîr jî tînim û ew rojeke bi min dîrokî ye hesteke neteweyî him li Bakurê Kurdistanê him jî ew paşgotin û hin nûçe û minaqeşeyên nedicî de ku li Rojavayê Kurdistanê ji bo pêşmergeyên Kurdistanê û taybet jî ji bo desthilatdariya Kurdên ku li Başûrê Kurdistanê de berteraf kir da îspat kirin ku Kurd li kîjan perçeyî be her yek milletin yek netewenin û dikarin piştgiriya hev bikin û bi hev re bin ji bo dozeke hevbeş ew doz jî doza serxwebûna dewletekê ye dewleta Kurdistanê ye. Gelek
Spaskek aziz boya şirovet heja kek medeni cenab-ı ve çuyina peşmergen Kurdistanê ji hewlêrê heta Kobanê çawa dinirxînî hîsekî çawa cenab-ı te çêbû وروحكي نتوي درخست حولي يعني او هيسو روحي نتوي هنكي ومري بو وقتی گو اونا ج باشوری کردستانی هاتن کتن باکوری کردستانی گوهرن روجاوای کردستانی جبو خلاصی آور جبو تکوشین و حرب آور بمجر بملت جره روح کی نتوی هنکی بهتر امکارم به بلند بو آد دوا یکیتی هنکی بلند کر فکرای یکیتی هنکی بلند کر و دا خویا کرن و دا اثبات کرن گو کرد وقتی گو یکیتیا و نهبه به هفر تکوشینی بکن و بسر کردن و دیسا دا خویا کرن هک گو کرد به هفر تکوشینی نکن یکیتیا و نتنبه استراتژیک وانی نتوی تنبه و تک بچن yani eskarım bejim ere tekoşini gel ki mazın hebu le ve tek biçuna çünkü silahı desteği daişedi silahı gram bun pişti go peşmerge hatın bir tanka u silahı gram ev tekoşin tekle çup serket ev ciddi xuya kirin vakti go kurt yekitya vahabi sert kevin vakti go yekiti tinebi tek diçin vanat de xuya kirin jivi ali mühim. Baş kek medeni malata avabe em derbasî xala xwe ya duyemîn bin xala me ya duyemîn hûn jî zanin Tirkî parlamentoya Tirkî biryarek girt ji bo Başûrê Kurdistanê ji bo Rojavayê Kurdistanê ji bo esker bişînin wir wira dagir bikin û em zanin ku li Başûrê Kurdistanê gelek bargehên dewleta Tirkî heye lê vê carê xwestin ku ji bo 2 salî ji parlamentoyê destûr derxînin lê mixabin vê carê ya jî vê carê ya rastî partiyên ku di dagirkirina Kurdistanê de xwedî rol bûn xwedî helwestin vê carê ji nakokiyê navêna xwe ya jî ji konjüktûrê yê dunyê helwestekî cuda danîn yani CHP ku mîmarê dagirkirina Kurdistanê ye vê carê di esker şandin ji tezkerê got na çima na yani sebebên nabûyînê divê me xwestin îşev wer bipeyvin tek medeni em ji te dest pê bikin vê carê cenabê na CHP Kemalîsta çawa şîrovet çima nagotin vê demê gelo Niha li gora anayasa yani meka zagona Tirka xala heştê û heftadê meclis karê herbê îlan bike û gora xala not û duwa de dîsa meclis li gora hiqûqê navnetewî karê leşkerê xwe artêşa xwe bişîne dervî welata bişîne welatê dî divê tezkera nû de tiştê başka ev hene yek jê 2 sala ev yetkî standî ew 4 meh piştî hilbijartina gobê 2013 hat bê çêkirin piştî wê hilbijartinê 4 meha jî dûr dîşkarê bişîne yani hilbijartinê jî derbas dike û divê tezkerê de
نابێژێ ji bo got leşkera ez bişînim dora sînorê Iraqê û mücawirê wê dibêje yanî ji bo ev tezkere hatî dan ji bo got leşkera karibê bişînê welatê biyanî wextê gote got welatê biyanî hemû welat dikevin nav de yani dikarê leşkera bişîne Rusya jî dikarê bişîne İran jî dikarê bişîne hemî jî yani hekmedenî li vir dixwazim tiştekî bipirsim cenabê çûyîna eskera di mesela ew de di mesela qanûnî de di mesela maddeyên hundirîn ya jî hiqûqa navnetewî de helwestekî cuda ya di mesela asıl di mesela siyaset guherandina CHP de şîrove dike yani CHP siyaseta xwe ya li hemberî berîn ya li gorî cenabê te ez ê wê derêcî yani hikûmetê ya jî em nebêjin hikûmet Tayyip Erdoğan bi tezkera Cumhurbaşkanı yetkiyê meclîsê dan xwe ji destê meclîsê ew yetkî standir ev jî hiqûqê navnetewî û ê netewî îhlal dike fakat yani dewleta Tirkî mekazagewna xwe kirî wek moxulê daîme qul dike û Tirkî jî welatê tezkerayê ji sala 1905 de roja got leşkerê xweşandin qorê tezkere derxistin û vir de heftê û yek sal derbas bûye heftê û heşt tezkere derxistine û ji wî çaxî heyan her piştî Korê, Filîstîn, Somalî, Bosna Hersek, Afganistan, Iraq, Sûrî, Libya, Azerbaycan, Lübnan, Qatar tezkere ji gelek welatar derxistine û leşkerê xwe birine gelekî welata ev mesela got heyat Qatarê, heyat Somalî, heyat gelek welata Tirkî eskerê wêna derketinê derve ev dê xuya kirin got Tirkî ji xeynî mîtengerentiya xwe dewletek emperyalîst e hem eskerê wê nikare xwe hundir dibigire xwe derve dixe hem ekonomiya wêna xwe sînor dinagire xwe dervî sînor dixe îro ji aliyê aborî ekonomî jî dewleta Tirkî ji alîkî li Rojhilata navînî ji alîkî li Qafqasyayê ji alîkî li Afrikayê ev mesela got sîstemê Cumhurbaşkantiyê anîn jî ji bo dewleta Tirkî dewletek emperyalîst e kararê zû û bi surat jêr lazim in îro mesela got CHP li hemberî vê tezkerê derket ji bo got tezkere hem wextê wê dû dirêj û derdkevê piştî seçîma hilbijartina bîst û sisiya yek jî ew e û a di duwa jî CHP yeqîn nake wextê got Tayyip va seçîma wan da bike îxtidarê dewr bike ev tezkere jî mesela got dibêje ne dora sînorê Iraqê wek tezkerê berîn nabêje dora sînorê Iraqê û mücawîr ciyê wê dibêje welatê biyanî CHP jî bi ihtimalkên mezin wilo diramîne dibêje nêzîkî seçîma ya jî piştî got seçîm sindoq vebûn wextê got Tayyip Erdoğan wan da kir ya jî berî seçîma karê Tirkî bi dewletkê rtexê herbê de wextê got texê herbê jî de ya wê bê ez narim hilbijartinê ya jî hilbijartinê bike jî wê herbê derxê nahêlê îxtidar bê guhartin qultiqê xwe nadê kesî CHP ji bo got vêna hîst dike li hemberî vê tezkerê derket ne got CHP li hemberî got dewleta Tirkî û artêşa wêna operasyonke li milîtanê PKK bike li hemberî wê derketî mesele ne ew e
mesele ew difikirin ku Tayyip Erdoğan berî seçimê ya jî hemen piştî seçimê harp ke derxe û iqtidar dewr neke wilo xuya dike jî di va seçîma de wê AKP û Tayyip Erdoğan hûn da bike wî çaxî diredmînin ya ev sindoqa bilîzin ya berî seçimê belkî herbê derxin ya piştî seçimê belkî herbê derxin ev ihtimal heye ji bo vê ihtimalê nexwest CHP. باش کێک مەدەنی گەرێک سپاس ماڵاتا لە mêzekên kek ezîz vê bûyerê çawa şîrove dike kek ezîz cenabê te jî zane berê di siyaseta hundir de gelek cara dijberiya partiyên Tirkiye hebû lê di mesela siyaseta derve her yek deng yek helwestî nîşan didan. Cenab-ı Tevbe carê helwesta CHP ya li hemberî AKP nîşan da û bîsek berê Rêzdar Medeni Ayhan hin şikê xwe got yek xalayê kemîn got 2 sal piştî 2023 çar meh jî derbas dike. CHP ditirse ku AKP nikane vê اقتدارê bi rehetî dewr bike ji bo wî gotîna. Cenabê te çawa şîrove dike vê yekê? Ji bo min biryarên ji aliyê dewleta Tirkiye û ji hikûmeta wê û ji parlamentoya wê derdikeve ne biryarên di berjewendiya miletê Kurd de ye. Ew yek. Ji ber ku em hemû dizanin dewleta Tirkiye dewleteke dagirker e. Dewleteke ku ne tenê ew dagirkerên dinê jî ji yek pirsek wanî hevbeş heye ku ew jî pirsa Kurdistanê ye. Ji bo wê jî ne îro ne do bi salan her dem biryarên pêşî li belav hestên neteweyî pêşî li destkeftiyên ku Kurd roj bi roj nêzîkî wa armancê xwe dibin di qada navneteweyî de pirsa Kurdistanê bêtir dikeve rojevê tirsa dewleta Tirkî ew e di wê çerçeveyê de helwesta ez tu ferqekê nabînim navbêna kemalîsta û îslamîsta ya jî CHP û AKP'yê ji bo min yek e. Çima dibêjim yek e lê ev helwesta ku ana CHP wergirt ne ji bo çavê Kurda bû ne ji bo xatirê Kurda bû. Taktîkek bû. Heger hûn bînin bîra xwe ne zû debû ku şandeyeke CHP çûbû seredana Başûrê Kurdistanê kiribû ku yekem car ew jî partiyeke kemalîst ku dibêjin em demokratin ya sosyal demokratin yekemîn car çû seredana Başûrê Kurdistanê kir. Yek jê seredana wan tamam bêguman di karê dîplomasiyê de mirov hev dibîne, mirov seredana hev dike, mirov di hevdîtin û guftûgoyan dike ewa tiştekî ne ku ez li dijim. Lê çûndina wan bi xwe jî taktîkek bû û gotina wanî yanî li dij derketina biryara a ku 2 sala jî dîsa taktîkî bû taktika ji bo hilbijartinê ye ji bona ku yanî ji muxalefetê re bêje ku vaye em li dijî cara yekem weka muxalefet em li dijî mayorîtetê piraniyê ya jî ew cepheya millî dibêjin ya AKP û MHP belê li dijî wan ku vay em jî xwedî helwestekin me gotiye na lê nabûna wan tu tiştek neguherand ji ber ku biryar hat hestendin ew dem yanî çi ye bandoreke li wê biryarê nekir bes hesabê xwe yî du alî him hesabê xwe yî hilbijartinê dikin him jî hesabê xwe yî ku yanî weka ji di Bakurê Kurdistanê de ji miletê Kurd me peyva te şekir bî niha anka wexta dewletên ku Kurdistanê dagir dikin dixwazin eskerê xwe bişînin di navbêna wan du helwestî ya jî helwestên cuda çêbûyîn ji bo Kurdan ne baş gelo bi hev kevin wexta gelo dibendî heye an na yanî me bi salan
لما دویم وگرن دیروکه ما کمالیست آجی تجربه کرینه تجربه کرمه دیتیه yani demen ku bi ser navê nisbî demokrasî jî gavahatinin iqtidarê helwesta wan û siyaseta wan û stratejiya wan li hemberî beramberî pirsa Kurdistanê mebesta min çi bû ya îro jî ez nebawerim yani bêguman mercên cîhanî qada navneteweyî hatiye guhertin ew ê bandorekê li helwesta wanî neweke ya berê jî lê siyaseta wan li beramberî Kurdistanê ez bawer dikim tu ferqek tune ye ha İslamîst ha kemalîst ji boî min yek e lê divî warî de ez bawer dikim Kurd bi taybet Kurdên li Bakurê Kurdistanê divê piçekî li ne tenê bûyerên ya jî helwestên ya jî siyaseta ku dewleta Tirkiye ya jî di hundirê bi devokê wan dibêjin mîsaqî millî yani ew hududên Tirkiye ya ku ji boî me nayê qebûl kirin di wê hudêde de tenê pirsên Tirkiyeyî bê minaqeşe kirin piçekî jî meseleyê yani xelkê Kurd bi pirsên xwe mijûl dikin divê Kurdê dî piçekî bi asoyeke firehtir were ser wê xalêkek baş me baş gelek spas mizarê me pirin cavalê re jî rica bikin bira xala dorê bîne kîjan xalî باور dikim cenab-ê we jî şopan heta rojeva Tirkî dagir kir û ew dagirkirin îro jî didome deh balyozxaneyên rojavayî ji bo Osman Kavala azad bibe daxuyaniyekî dan piştî wê daxuyaniyê Serokkomarê Tirkiye daxuyaniyekî pir tund da û ew daxuyaniya wî oy balyozxaneyên rojavayî vana em vana li welatê xwe naxwazin bû sebeba krîzekî dîplomatîk û di wî warî de aloziyekî mezin derket taliyê formülek dîtin hûn vê bûyerê çawa dinirxînin kek medenî em ji alî ji te dest pê bikin bêjarî tu vê bûyerê çawa dinirxînin niha Osman Kavala ev 4 sal girtiye pêşî dawa got heqî wî nedivekirin ew gezî dawasî bû yanî digotin Osman Kavala jî di nav vê yek ji planterê wî dawasî de ji wê dawê roja got berat kir û tehliya wî dan aynî rojê hînç hepsê derneketiye dawa casûstiyê û fetor tekîliyê li hemberî wî navekirin û bûyna girtîbûna wî berdewam kirin ji bo hepsê dernekevê wek dawakî polîtîk hat vekirin çünkî ew delîlê got ev dawa diduwa aynî rojê heqî wî divekirin di dawa pêşî de di dawa gojê berat kirî a gazî di xwe hene ew çûn Anayasa Mahkemesî red kir dawa Osman Kavala piştî wêne çûn Mahkeme Avrupa a Mahfê Mirova Mahkeme Avrupa a Mahfê Mirova Osman Kavala heqlî dît û got gerek evne derhal bê berdan li gora mekazagona Tirkî xala notî kararê Mahkema Navnetewî û aqdê navnetewî di ser qanûnê denê û divê dewleta Tirkî wana bînê cî wa biryara bînê cî li gora aqda navnetewî bimeşe û li gora kararê Mahkemeyê Navnetewî bimeşe dadgehê navnetewî bimeşe lê Mahkema Tirkî ev wezîfa xwe nayînî cî mesela got vê wezîfe nayînî cî hey ev bêkirin mahkeme wextê got kararê bide û newê cî wî çaxî
Avrupa Konseyi Komite Bakana kevi devredi. Ev komite vakti go bighever amani go devleta Türkiye vazife xo nayneci je disa je mahkema mahfe mirovat persi dibêje biryar ke bit yani ev devleta Türkiye divere şeyde vazife xo tineci lehemberi akde û lehemberi mahkema navnetevi nayneci وقتی گو محکمه مرو بجه به وظیفه خو ناینجی بریار که اولو بگیره ویش اخی کمیته اوروپا کنسیی آباقانا یا دیرک بریار دیگره ترکیج اوروپا کنسیی تاویجی یا جی اندامتیا ترکی هلدیده اسقیه یا جی ترکی دعوت که گوجه درکه جوا هرسیا یک تکرن ترکی مجبور یا عثمان قوالا برده یا جی و اف پیواجو پیشکوی evna nakl ketene hati şoğlandın evci lehemberi devleta Azerbaycan ev hati şoğlandın devleta Azerbaycan ji şahs ki muhalif pişti karara Avrupa Mahfe Mirova Daji Berneda pişti bakanlar komiteye bakan Avrupa Konseyi mahkema Avrupa Mirovatiye biryar û rama xwest wana jî got got ev dewlet li hemberî aqda navnetewî û li hemberî biryara mahkeme wezîfa xwe nayîne cî çilo wilo got berî got devleta Azerbaycan berî got komîteya Konseya Avrupa kararê bistîne got ji Avrupa Konseyî bê derxistin dicî de ew şexs berda devleta Tirkî jî ya wîna berde ya jî wê ji Avrupa Konseyî bê derxistin ya jî endamtiya wê napêşî wê têkevê askê dûra wê bê derxistin wê pêvajo wilo bimeşe. Baş kek medeni malata avabê karim bêjim tişkî dî jî balkê şeyî Osman Kavala serokê şirketa Kültüra Anadolu anonim şirketi haya îro devleta Tirkî dîroga xwe ji bo got şirketek bê girtin dawê venekiriye fakat Wezareta Tirkî a ticaretê li hemberî vê şirketa got Osman Kavala serokê wê yê ji bo got bê girtin dawê vekiriye ev jî tişkî gelkî balkêş û bêhiqûq li Tirkî asas hiqûq û qaîde nemayî hemû tişt li gora daxwaziyê polîtîk dimeşe mero nikare bêje qaîde qural hiqûq mayî. Baş kek medeni malata avabê ele mêzekin kek ezîz ji Stockholmê vê meselê siyasetmedarên wan hikûmeta wan çapemeniya wan vê bûyerê çawa dinirxîne kek ezîz em te gudarî bikin. Beleke ku ev na mesela ne tenê pirsa a li ser girtina Osman Kavala tenê ye bi baweriya min hin sebebên din jî ye yanî nakokiya wek numune ez bêjim min ew deh dewletên ku bi hev re helwestek danîn yek ji xala ku bi Tirkî re nakoketin nakokî mesela Osman Kavala bû lê tiştekî din jî hebû em di bîra xwe de bînin beriya mehekê meha Eylûlê 2021 pirtûkek hate belavkirin weka çêkî dibêje di Turkey Tribunal pirtûkeke di wir de li ser hin nirxandinên dewleta de gava hin dewlet bi Yekîtiya Awropa û li gel wexta zibim Yekîtiya Awropa bêguman Amerîka jî hevkarê wan û tê de yû belkî serkêşa hin siyasetên êfînansî wê siyasî têmeşandinê de diye di wir de eşkere
ئامادەکاریە کو تورکی تێخە لیستەیە گەور یعنی گری دبێژن گرۆ لیستەیە گەور ژی دەریە یەکەم قۆناغا یەکەما کو دەولەتێن کو دوانرە تێکەvە ناکۆکیە ئێدی دکەvن لیستەیە ڕەشی یەک سبەبە دنجی کو هاتەvە قۆناغێ سەدەم چیەکێک عەزیز دوێ مەسەلێدە چما وەڕان سەدەم ئاکو مەسەلا عوسمان کاڤالا و ئەو شیرکەتا کو کەکمەدەنی گۆتەوەیە یەک دویەم مەسەلەیە هەڵک بانکاسە ژێ ناکۆکیەکە مەزنە کو لە هەڤ نەکردن مەسەلا پەرەیە ڕەش و بملیارە دۆلارە ئەو یا دویەمە تشتێکی دنجی یەک راپۆرە دەولەتێن وڵاتێن یەکیتی ئەوروپا دەبێژین یێ و کانتریس راپۆرت ji Tirkî re yekemîn care belkî hêza dagirker li Rojavayê Kurdistanê wek hêza dagirker bi nav kirin evaya jî bu yanî êdî xal bi xal qonaq bi qonaq hatin gihîştin ser hev êdî Erdogan nikanî bû bersiva piçekî hisî ya jî ew desthilatdariya xwe xwest bikar bîne loma jî eger dîplomasiyê bizanî biya esas ji bo Kurda tiştekî pir û pir erîniyê ku wî helbestek wa wergirt û got ku em ê deh balyoza derxînin ji welatê xwe derxînin dîroka dixwazim cenabê te tişkî niha li gorî tê nivîsandin dibên ew ê gav bi paş ve avêt yani Türkî dibên yani rojnamevanên Tirkî alî hikûmetê dibê dewletên Ewropî gav şûn de avêtin dewletên Ewropî dibên me gav şûn de navêtî li alî we ev wêre çawa tê şîrovetkirin gav avêtinek heye ev yani ya yekîtiya Ewropa dibêje rast e welatana dibêjin rast tu gav nehatiye paşavêtin esas piçekî lîstikeke di wergerê de hate kirin yani li gor maddeya çil û yekê ya Cenevreyê esas bêjeyên İngilîzî tu bixwîne esas yekîtiya Ewropa dibêje em li ser pîvanên wê peymana yek çil û yekê me tu tiştekî zêdetir ji Tirkî nexwestiye em li gor wê pîvanê wê xalê xala çil û yek em tev digerin em dixwazin Tirkî jî li gor wê xalê tev bigere lê wexta ez bawer dikim qasî ku min bihîstiye jî bi piçekî veya şopand du şêwirmendên Erdoganeyê yek jê navî wî Kalan çi İbrahim Kalın Kalın du o yekî din yekî dinê nav nemême du şêwirmendî wî gava ku werdigerînin weka dibêjin ku yanî vay Ewropiya di xala çil û yekê de gotinin ku em razîbûna xwe piştrast dikin li gor xala çil û yekê yani bi çend gotina bi İngilîzî wergerandina Tirkî de qaşo Erdogan jî îqna kirinin Erdogan mijarê bi vekirî baskın oran nivîsandibû rastî nîrxandinekî baş kiribû divê meselê dibe yani evaya rast e helwesta yekîtiya Ewropa ya wan dewletana nehatiye guhertin di xala çil û yekê de çi heye li gor wê helwest wergirtinin yani Tirkî bêguman normal ew ê ji bo milletê xwe ya ji bo der û dora xwe ê bivêje ku wan şûn divegeran biryara xwe şûn divegeran lê katastrof bû di jiyana dîplomasiyê de dewletek rabe 10 ambasa 10 balyoza bivêje welatê min terk bike tiştekî ne polîtîk û ne di dîplomasiyê de sıfır yani sınıfê ma Erdogan başekek çend lewzadiyê ji bo vê mesele niha mesela got Tirkî
peri raş spit ki yani hındırı Türkiye peri raş zede spit bin vak sistem ki beri ve mesela balyoca devleta Türkiye kirin listeye gördü. Mesela insan ki devleti Avrupa ya devlet ki ditirebi لفيدري أنبيجن لور بريغو تشكي بحقوق كتي دستي وبيفيرجي دست خستي تاخي بانقيجي كسنا بيجي تشكواني مدني خانكي بشتي هاي ثانية وعرضة وعرصة بكرجي كسنا بيجي تشكواني أو برش توجي وجو قاشقشيا سلاح جهات بكسنا بتشكواني ودورا پشتی سه-چهار ماه بانک دمینه یا جی پیتش کیت کرده دورا دفروشه و یا بانک دکشینه و مقبوضیت بیل اروپا سپید که فقط مثلا گو و بالیوزا 10 بالیوزا بهاور داخیانی دا چیکرین سبب دماکازاگونا ترکی دخلا نوتی ده دولتا ترکی اختی ناونتوی و بریاره محکمه ناونتوی مجبور بینه جی نانی جی دولتا ترکی وانا جی افکر سبب لهمبری وینا بهاور 10 بالیوزا داخوانی دا حیان هاکا 10 بالیوزا ولو داخوانیک ندایه بالیوزک تنجی اساس نکاره ولو داخوانیک که بده çünkü de sala 1961 de peymana Viyana a diplomata hatiye çekirin düğüne dakhala 14 hadid beje balyoz devleta gole be nikare işe navwe devleti biştagli fakat evna eşkere vana müdahalekir u dehhaba bhavr müdahalekir خوستن گو ترکی تخن بن باسکیه ده خوستن گو قریز که ترکی درخن وقتی گو سیاسی قریز دردکوه اکونومی جی تسیر که مازن دستینه دولار زیده دبه وکی دیتره جی سرمایه درونایه و خوستن گو ترکی تشیر بکن خوستن گو ترکی دنیا همی بدن خویاکرن گو دولتک باستقرار بحقوق وبيرو باوري لي ماي وانا خوش غوفينا بدي خويا كرين اف قريج درخست باش كيك مدني او خالك هي من ورد اف خالا فرتر ببيبن ببورن يك جانا از غوتنا و دبرم مجار برن وقتا ما عندك جبوي امورن خالا پشتي وي حوالا رجابكم نها چند روزیم وی تالیه مجارک روژوا باکوری کردستانی روژوا ترکیه دنگ ودا اسنافه کی کرد به ناو جمیل تاشکسن سردانا سروکا ای پارتی مرال اخشنره ده برسیوک دایی گوورا گو ام زبان خود خوازن چند خود خوازن ورا کردستان مجلسا و ناو کردستان انکار دکه و اب یکا باکوری کردستان آوائه کی کو راکسیونا کو ملت کو دروشنبیرین کو مدیا جواکی ده نشان دان دنگ ودا ev bu yere bir şekilde ki ket rojava Bakuriye Kurdistan'ı. Ez havale rebi rica bıkın bir avli ev filma binin mezekin ku kek cemil çıkıyor. Kimliğimiz inkar ediliyor. Kürdistan inkar ediliyor. Biz buna karşıyız. Biz varız. Gördük. Sen danışmanların bile arkadaşların bile hepsi Kürttür. Ve şu an senin bulunduğun yer Kürdistan'dır. Ama ne yazık ki mecliste bu Kürdistan inkar ediliyor. Şimdi bak, insanların Kürt olması, Türk olması, Alevi olması, Sünni olması, saygı, yani etnik aidiyetleri, dini aidiyetleri, mezhepsel aidiyetlerine herkes saygı duymak zorundadır.
Ama duyulmuyor. Başka bir şey. İkincisi, biz o zaman bak sen burasını Kürdistan diye tarifleyebilirsin. Ama Bak, Kürdistan'dır. ya güzel kardeşim. İnkar edilir mi? Ya başkası için de farklıdır. Bak. Yani inkar politikasına yönlendiriyor. Bu başka bir şey. İşte öyle olmuyor. Ama Yok, işte ben başından beri bir şey burada söylüyorum. Kürdistan'sa mecliste farklı bir şeyse Bak, öyle biz de değil. bunu işte kabul ediyoruz. Öyle. باشه gelek spas kim بخيراتن سرچاوي ماتن امنیت دا آسایش دا تو تعدایی زخت کلوکرن چجوا پرسین نه زیاده تعدی ندانه ما sadece حقوق سزی کرن سه شبیهات مرحسس کرن مالبات رحسس کرن دکاربون دناوا روجه ده گازیم بکرانش بو ifade وی نکرن جبر کو مجولیه من خبردان من رحسس بون خواستن کو مجی رحسس بکن چه پرسین شته ev der ku derem go ev der Kürdistan'e تا دوباره کر دوباره که مگو در کردستان اول و در جیان دکن کردن چنده me کرده دیروکا me کرده هبونا me کرده her tişte me kurde Kürdistan'e yani. عاجز کرن پشتیوان گوت نده Tabi illa ki te adeskin çünkü yani tişteki ne bxoşiwan çebu tabii ki te xor hassaskin ve aciz jibun em aciz bun ama rahaziya ve emnak ne tişteki. Çabat xazım bile bavi xobkin. باشه دما سروکا گشتی ای پارتی ملال اخشانر هات سردان و تصادف بو یان تبزانی و بید کانی تا خو آماده کر بو جوان گوت نرا سردان هاتناوی tesadüf bu. Çون ba hevala mençaya ki buxara lere entim hat devam ici di hat per. ده هلوستا اخشانر چوادید Zede zayıf bu, beçare ma bu. Tişeki ku bersevan bide tüne bu. Yani çünkü tişeki ku ser inkar ebe teşip ke yani tişeki malzeme desteği de tüne bu. Yani tişeki ku ekbe tüne desteği de. گوتنا تیاداوی Biji Kürdistan, biji Kürdistan. زور زور gelek spas havalên hêja bi rastî jî helwestekî hêjayî textîrê ye refleksekî neteweyî ya xurt li cem tek Cemîl heye em wî pîroz dikin divê her hemwelatliyekî Kurd bi vê hişmendiyê te bigere li hemberê partiyên ku welatê me dagir dikin di her platformê de wexta rastî wan tên bibêjin em Kurdin welatê me Kurdistan e û bi serbilindî viya biparêzin û helwestê deynin kek ezîz cenabê te vê helwesta Cemîl çawa dinirxîne hîsekî çawa li cem te çêbû bawer bike anka wexta min wî gudarî kir ji Rûdawê bi maşallah re wexta röportaja wî min gudarî kir yani mirov ew coş ew hissê mirova we bilind dibe ku mirov dibe normal esnafekî Kurd esnafekî ji Kurdistanê eger karibe li hember temsîldarên dewletên dagirker bi vî şeklî hereket bike ew tê wê wateyê milletê Kurdê di demekî nêz de li Bakurê Kurdistanê qezenc bike tu çawa şîrove dike kek ezîz vê yekê براستی جیه شانازیه جیه کیفخوشیه جیه سربلنداییه یکو هفوالاتیه نورمال نه سیاسی تو بلکی تو گریدانکوی به تو پارتیه سیاسی یا کردستان یا کرده تو نبو وک اصنافکی لور لهمبری شخصیتک کو نجات پرست کو دماک وزیراکاری هندر یه ترکی و یک جوان کسانا کو حشکترین سیاستک لهمبری کرده دا مشاندن مرال آکشنر لهمبری و اشکره پر زلال دبیجه آخا کتنها لوره ناوی و کردستانه تشتکی پیروزه هلوستک پرو پر جدی و راستی و سربلنداییه اویا یک مثلا yani gava ku mirov kesên weka Cemîl dibîne dibîhîze godar dike bi rastî hêviyê didi mirovê mirov dixwaze ku yani Bakurê Kurdistanê nüfusa xwe êdî nikanin bi reqemeke sabît bêjin lê nabêna 25 heta 30 milyonî milletê Kurd heye asimilasyoneke
بێهەمپا دژوار لە هەمبەری ملەتێ کورد تێمەشاندن لەگەل کو خەلکێن مە کوردێن مە چوونن پارلەمەنتۆیا تورکی jî مەجلیسا تورکیا لە ئەنکەرێ jî hêjî nikanî bûn û nikarin ku ew sonda didin ber wan ku pêşî li hemû tiştî digirin yanî bi şeref û namusa xwe ku son bixwin bêjin ku em vî welatî dagir dabeş nakin lê hevwelatiyekî Kurdistanê ne siyasî ne parlamenter li ser axa xwe ji wê serokê partiyê re dibêje vira Kurdistan e zimanê me Kurdî ye çanda me Kurdî ye evaya diyardeyeke îşareteke belgeyeke ji milletên ji xelkên me dinê re jî ku bi wêrekî û bi cesaret êdî divê pirsa Kurdistanê û pirsa ziman û hestên neteweyî were zimên û bê minaqeşe kirin belav kirin hêvîdarim eva vîdeoya bi hemû şêweyî were belav kirin ne carek ne du car ne sê car û belkî xelkên me dinê ku cesaret nakin ya jî ew navê bêjeya têgeha Kurdistanê ku ji wan re weka bizanabûn dewleta Tirkî weka bive dide xuya kirin êdî xelkên me cesaret bikin ku bi rastî milletekî cudanin neteweyeke cudanin xwediyê zimanek û dîrokeke çandeke cudanin mafê wan e vêya xwe bi şexsiyeta xwe û kesayetiya xwe îfade bikin باشه کێک عزیز ماڵا تاوا کێک مەدەنی جەنابێ te حقوقناس e bi çavê حقوقناسێکی ne bi çavê Kurdperwerekî siyasetmedarekî gelo viya karin yek ji beşê bê îtaatiya sivîl ev helwesta Cemîl nîşan da li hemberî Partiyên Kurdistanê anka gelek Kurd sibe rabin serî li dadgeha nêzî xwe bikin bêjin em Kurdin welatê me Kurdistan e em zimanê xwe yî perwerde bi zimanê zikmakî dixwazin girêdana wî hiqûqa gerdûnî ya navneteweyî û ya hiqûqa ya Tirkî çi ye bê karekî wer Kurd bimeşin ew ê çawa be çalekiyekî bê îtiyatiya sivîl Kurd dibêjin em îtiyatiya sivîl em dimeşînin ya zî mê bimeşînin lê nameşînin li gora wana sivîltiya bê îtaat wek got daxuyanîkê bide ew halbikî ne ew e wextê got Kurd bêjin bê em محکمه دولتی قبول نکن وقتی گو بیجن ام ناچن زاروخ ام ناشینن مکتبه زمانی ترکی وقتی بیجن ام vergiye nadir vatiş müşteulu rexistin bikin tekoşina be itaat ve derkeve holi نها دهندره محکمه که ده لمردین دادگاه گران از دهات محکمه کرن دور دیجی مگو محکمه و از قبول نکم او آلاوانی ترکال ویدره هبونا وینا نمشوی هبونا وجی لور نمشوی ورک ولات کردستان ام مجبور وی تاوریل همه دری دین yani ev fikra go ev 21 sal xistini nav Kurda de fikra entegrasyonci yani vek şoğle demokratik cumhuriyet û federalizm û vatış müşteditiri gerek em bavêjin sertinga ew ne fikrik netewîtiye tasfiyet wekî dîtire jî وقتی گوت بیجه از کردم و در کردستان زمانم کردیه از حق خود خوازم افتشکی الگوره حقوقی نابنه تویجی تشکی به حقوق تشکی نه به حقوق نکارنج بو وینا محکمه دادگاه دعوا وکن çünkü خالما کازاگونا نوتی آترکا biryare mahkeme navnetevi a mahfe mirova
Avrupa û aqdê bi ser qanûnê dibîne mahfê mirova Avrupa jî dibêje wextê ku şexs nîdetperestiyê neke banga nîdetperestiyê neke ya jî banga terorê neke hemû fikir di hundirê hiqûq deyî tişkî demokratîk ev jî mesela tawrê got ev hevalê Cemîl Taşkesen daniyê gotinê tawrikî demokratîk di hundirê hiqûq deyî tişkî bê hiqûq tê tineyî Tirk û siyasetmedarê Tirka daîme dibêjin mesela Kurd hek problemek wa hebe pisigirêkek wa hebe ağetî heye ew pisigirêk heye di do birçîbûn û feqîrtî û bêhişbûn heye ew pisigirêkê wa ew in wextê ketî hundirê vê dikanê jî de we gotu bi ev dikanek çûçik sedî sed wê bêjin danûstandin tineyê em feqîrin îş nameşe ve tişmiştê were bêje ew li fikirî mesela got Cemîl Taşkesen ev mesela Kurdistanê anî ziman ew hinkî şox bû asas meselê me ji bindestbûna Kurdistanê dixuliqin yani hek meselak menî feqîrtiyê hebe hek meselak menî bêhiştiyê hebe ew jî ji bindestbûna Kurdistanê ji bin wê ji wê dixuliqê wextê got Kurdistan nemîten engem bê ne bin dagilkeriyê û mîtengertiyê dibe petrola Kurdistan heyin hemû tişt zengîniyê Kurdistan zêde henin kes Kurd ne birçî dibîne ne bêhîş dibîne ne çê İstanbolê İzmîrê dişuxulê mesela Kurdistanê mesela ki netewî li welatê got pisigirêka netewî hebe dibe mixaleftiya serekatî û ew mixaleftî dedikeve pêşiya mixaleftiya çînî sinifî yani îro Kurd derdê wana ji mesela sinifî bêtir mesela netewî yani mesela welatgî mesela dewletbûnkê çünkü Kurd zanin got heya got Kurdistan çê nebe û serbixwe nebe Kurd ji feqîrtiyê xelas nabin ji zilmê xelas nabin ji qatliam û jenosîdê xelas nabin Kurd nikarin li nav netewî bibin özne û Kurd nikarin ziman û kultura xwe têxin nav ziman û kultura navnetewî de ew tawir tabii baş rast e fakat kemasîk û xeletîk wê jî heye wextê got Akşener ji Taşkesen re dibêje dibe ma em neyekin dibe em yekin em neyekin yani berî hemû tiştî miletê me başka miletê welatê me başka welatê û welatê me û miletê me bûyî çar benî esnafekî asî esnafekî bu işi Tirkare bibin yek em mecburin bi parçe Kurdistanê re û bi gerê Kurd re netewê Kurd re êl parçe dî Kurdistanê bibin yek mecbûr berê melwadê yekîtiya Kurd û Kurdistanê ji ber muhîm e ji bo wî em ne mecbûrin bi Tirkar ji Qarsê heya Edirne bibin yek ew heqê me heye got em veqetin jî Slovak kevirik navetin hev ji hev veqetiyan dewleta Tirkî jî ev aqdê cêwî dibêjin Tirkî dibêjin aqdê îkîs li gora we aqda xala heşta xujê vekişandî êdî îmzekirine bera ji wê xalê jî xwe nevekişîne îmze bike referandumuk li Kurdistanê çêbin Kurd ji Kurdar bêjin hûn dixwazin bi Tirkar Federasyonê hûn dixwazin yoksa hûn dixwazin dewlet serbixwe bin 5 sala jî beraqe ji bo wêna hemû kes karibê bi azad tekoşîn û propaganda bike wî çaxê me bibînin bê Kurd vedqetê ya venaqetê referanduma Golbaşûr hat çêkirin jî yani miletê Kurd
جوا ملت بندست و سرخبون ترجیح کرنه جوان نه جدایی روح وینا و داخوازی وینا جوا کوانا وکهو باشه کک مدنی ام مجارکی دبیم سر بهورگلی راوستن او جی مجارک دریج جارکی دنده بیا کک عزیز دبیم مجاره ده تدخواستی کی بیجه کلام آخه بله وەک تێبینیە کە ئەو تێگەها ئیتاعاتی و بێ ئیتاعاتی پیڤاناوێ بێگومان قانونê Tirkiyeyê ku dayî pêş millet yani ê ku tu li gor qanûna tev negere tu bê îtaatî dike pîvanên Tirkî tu qebûl neke tu bê îtaatî dike yani kûrayiya wê detaya wê pêwîst nake lê tiştekî ez dixwazim bêjim çi rêxistinên me siyasî be çi rêxistinên me sivîl be çi kesayetiyên bi nav û deng û di nav civaka Kurd de ciyê wanî taybet heye ez bawer dikim divê mirov hewl bide dest pê bike cesaretdayînekê cesaretekê bide xelkê me ku ew vîdeoyên ji Atatürk bigire heta vê dawiyê dê derekê min dît Erdogan bixwe jî digot yanî Kurdistan û nizanim Lazistan û nizanim çistan mirov bêje ne çîke yanî ew rastiyake realîteyeke ku wexta destpêka damezrandina Tirkiyê de peyamên Atatürk çi bû navê Kurdistanê û ji du mileta pêk hatin yanî evana bixwe weka belgew û agadarî ji nav xelkê Kurd jî bê belavkirin cesaretek tê mirov dide wan ku ew êdî bi hêsanî bi helwesteke neteweyî û nasnameya xwe ya neteweyî xwe bide xuyakirin bê tirs giring e eva yani gelek xalekî giring e gelek spas em cavalê re jî rica bikim bira mijara di rêzê de bînin niha ev xalekî mirov kare bêje ku xalekî serekê ye gava din wexta mişkek medenîr got mebesta me ev bû vê xalê me got vê xalê de hêjarî fexîriya gelên Bakurê Kurdistanê gelên Tirkiyê em ê wê xalê de vê mijarê binirxînin ev bû niha ev çend sal e li Kurdistanê şerekî tê meşandin dewleta Tirkî bi her awayî êrişî milletê Kurd dike êrişî Kurdistaniyan dike bi hemû alavan gava de kek ezîz behsa raporek kir di wê raporê de behsa spîkirina perê reş kir behsa tiştê din kir da kirin ku ji dema Tansu Çîler heta ku dema wezîra hundir Meral Akşener cî gelek cara bütça şer ji ser eroînê ji ser tiştên madeyên hişbir ser tiştên ew ê tê meşandin û sicîla Tirkiyê di vî warî de pir xerab e ji bo vê yekê yek sebeb jî mesela şerê ku li hemberî milletê Kurd li hemberî li kîverê dibe biraber her çar perçê Kurdistanê anka an bibên dîmenên çend salên vê taliyê bi mêzekin dewleta Tirkiyê bi seda tank û topê xwe bi 10,000 askerê xwe û ew xwe êrişî Kurdistanê dike wan wir bicî dike ev peraşkî derê tê giş pişta milletê Kurd pişta milletên Tirkî li Tirkî dijîn ev yeka dibe sebeb ku îro li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyê hêjarî di asekî herî bilind e kek medenî tu vê hêjariyê çawa dinirxîne em ji te vê carê dest pê bikin niha enstitûya geşbûna demokratîk yani wextê mirov Tirkî bêje demokratîk gelişim enstitûsu li ser herba û tesîra wê li ser aboriyê lêkolîna dike lêkolînik jî li ser herba got PKK û dewleta Tirkî çi tesîrayê ser ekonomiyê bûye
به لیکولینر عزت اقیول کرنه عزت اقیول de rapora binavê herba di çil salî de tesîra wên ekonomiya Tirkî û maliyeta wê vî navî raporek amade kiriye di wê raporê ji gelek grafîka û ji gelek lêkolînerê dî û akademisyenê dî li dinyê got li ser herbê dinyê lêkolîner kirinê jî çavkanî standine دور دبیجه ج سالا 1850 و حیا سالا 1000 نشکره ما خو اوانا تحلیل درجه و نک بکرتیه و به این پنج مجاری وقت دبیز نشتغلم از نظام لو بشتغل انا بشتغل يعني تشتي بر بتشاف يعني دبیز تملی بشتغل يعني بگورا سالا 1985 و حیا سالا 2020 دوا سالا دبیجه گلیرا ترکی نتوی 15 تریلیون و 7 میلیارد و 811 میلیون دلار وقتی گو اف حرب sektörü aboriye ciego tahrip kirine û miştiye wextê mero texê nav de dibe gelîra Tirkî wî çaxî wê biba 18 trilyon û 709 milyar û 174 milyon dibe neqeba wana di fark 3 trilyon û 630 milyar û ev gelîr wextê got Tirkî yani tahrip nebûna li Tirkî dibe Tirkî îro li gora îro 122 .52 wê ekonomîk diqawettir ba mestir ba wê ji aliyê aboriyê merkeza vê herêmê ba tespîtê wî naw bihenim ev ne tespîtê xelitin rastin yani li ser ekonomiye mesela Tayyip Erdoğan 2013 di got 300 milyar xesara vê herbê heye fakat divê mirov li ser bifikre li kîja sektora çarpan etkiya wê çi ye yani reel efektif dewîst quru wextê got li ser beedlînê çi ye mesela cîkî got herb lê hebe sermaya wê got hundir diye xulwir nagire diçel derve dibe yatırım ya jî xudkê bankê devletê navnetewî de û wextê got cîkî herb hebe firmaya û bankê got sermaya ku wanî mezin hebe jî li wî cihê herbê ji bo got îstiqrar tîne ye li wê derê yatırımê nakin sermaye naşînin wir sermaye û yatırım li wir nazîvre îstiqrara wêna tîne ye wextê got yatırım tîne bê û sermaye tîne bê peşketina aborî jî çênabe adîtir mesela devleta Tirkî 4000 gund xera kir 4 milyon Kurd koçber kirin ji bo got nüfusa Türk û Kurda têke vênavev Kurd nikaribin veqetin devlet ke serbixwe çêkin wextê got devleta Tirkî wilo kir û çiqa dehl û res û çiqa zat û daristan hebin şewutan din وقتی گو دولتا ترک قدخت که گو کرد درکوین مراب حیوانی خوره وچاخی سکتورا حیوانا سکتورا زادو چاندنه جی دمره لکردستان دمره وقتی توینا تخی اکونومی باشکای توینا جی اکونومی آبوری درخی باشکای تفسیراوی آدی تره جیه گو حرب لهبه توریزم betir dimre insan ciyego harb lehebe naçin wê derê diçin welat ki got harb û risk lêtine be ev wextê got ji bo harbet bi çê veqetîne
tu mecbur ji bo tenduristiyê ji bo perwerdebûnê ji bo yatırımê tu bütçe kêm dike باش pêşketin çê nabe enflasyon zêde dibe beîşbûn zêde dibe ev jî tesîlê em êzekê kek ezîz divê warî de çi dibe kek ezîz tu çi dibêje berî kek ezîz tu dest bi axaftinê bike dixwazim tiştek bêjim bawer bike em dixwazin û li vir pir dirêj jî bipeyvin lê wexta me sînorkirî destpêkê jî min got wexta dikevin navbêrê biborîn qusûr mêze nekin hin mijarên me pirin ji bo wî ez hişyarî didim we kek ezîz em cenabê te gudarî bikin tu çi difikir di vî mijarî de kek ezîz kek ezîz ew ket em ji hevalên re jî rîca bikin bira xala din bîne em dest ez ê Kurd bêjim neha belê dengê me tê belê belê anka hat dengê me tê vegeriya dengê te tê kek ezîz dengê te dîsa qut bû problemê di interneta kek ezîz e hevalên re jî hûn pêr eleqedar bibin wa dîsa hat kek ezîz dengê cana Kurd çavkaniyên dewleta Tirkiye ya aboriyê ya finansê yani gelek tiştin yek ji import û export yani ithalat û ihracat yek ji proper giring ku turizm yek ji petrol ya din kişt û kal ku çandinî û ziraat û avahî û yani inşaat lê tiştekî dinê jî ku bi eşkere nayê gotin hişveriye yani ji heroîn û esrarê û tişta bigre ew jî yek ji çavkaniyên ticareta ku Tirkî dike bi awayekî reş û dewletên dinê re lê wexta ku tu di warê siyasetê de rêz li mafê mirovan negire tu rêz li demokrasiyê negire tu bêtir bi aboriyê de di çerçeva çewrakê tenê de bihêle tu her tim perê giran aboriya giran tu taybet bide ji bo şerê leşkerî bêguman êdî bandorê li beşê din dike Tirkî û nakokiyên dîplomatîk bi welatên din de jî gava kuçî dibe carna pêwîst nake ku mirov têkeve şerê germ bi hev re şer bike na şerê aborî bixwe pişta gelek dewleta şikenandiye nakokiya dewleta Tirkî ku wexta ji berendamtiyê dûr ket ya Yekîtiya Ewropayê ji wê demê û vir de Tirkî ji ber ku dixwast belav bibe li Rasyeya navîn de bibe İmparatoriya Tirkî û bibe serkêşê dewletên İslam gişa di wî warî de sinyal hate dan ku na bi vê hikûmetê û bi vê kesî û bi vê siyasetê nayê meşandin divê êdiyan derî lê bigirin qonax bi qonax Tirkiye hate vê rewşê loma jî turizm çavkaniya turizmê li gel ku welatekî turîst lê nakokiyê wê ê Rusya ku beşê zêde ku yê turîsta dihat ji Rusyayê bû nakokiyê wan û Rusyayê îro bandoreke tesîrî turizmê jî dike hişberî de êdî pêşî lêgirtin heye di eksport û importê de êdî alîkariya zêde ji Yekîtiya Ewropa nikane werbigire bi vî şiklî qonax bütçeya wê rewşa wê aborî lawaz bû lawaztir jî dibe bêguman ê ku bêtir dikeve bin wê bandorê milletê Kurd e hejarî di nav millet te dest pê dike baş kek ezîz gel spas em xala din em werin javala rica bikin birawer ew xala me niha hûn jî zanin îro serokê Amerîkayê û serokê Tirkî
هەبوو ددیتن لە ڕۆمایێ چەند ڕۆبەرێ گەنەرالێکی ئەمریکایی بەسا سەرخەبوونا کوردستانê kir lê hevdîtina Joe Biden û Recep Tayyip Erdogan çapemeniyê îro çapemeniyê dexwin li hevkirinekî ew tune ye lê Amerîka hin daxwaziyê xwe ji wan ji ew kiriye ji Tirkiyê kiriye di mesela mafê mirova de di mesela di mesela siyaseta wanî dervî welat de ya Libyayê de ya Rojavayê Kurdistanê de gelek mijara de komîtên hev beş hatiye avakirin û ser wê mijarê ew ê werpeyvandin diyar Amerîka dixwaze bi fikrekî Tirkiyê dorpêç kiriye hin şert û mercê wê xwe pêşkêşkirî di rojên pêş me de em ê bibînin ev mijar di kîjan astê de yê çawa tê peyvandin çi hatî peyvandin hin tiştên ku anka mediyê ew e kek medenî ji bo vê hevdîtinê û gotinên wî generalî cenabê te çi bê wexta me pir û pir hindik em ê carekî din vê mijarê bi awayekî din bi were binirxînin lê anka wer dibe awayekî Kurd hûn karibin bersîvê bidin ew ê baş be ev mesele ne mesele got Kürt bersiv bide yani fakat kamê bidin mesela go berî hevdîtina Biden û Tayyip Erdogan ev general dibêje gerek Kurdistanek serbixwe çêbibe ew mesaj dide Tirkî dibêje projek Amerîka a go Kurdistanek serbixwe çêbibe heye a diduwa mesela go vê mesajê diye ji bo go Tayyip Erdogan teslîm bistînê jî belkî dibêje fakat proje Amerika ago Kurdistanek serbixwe çêbibe ji hîn ji heştê û vir de heye harba yekemîn a cîhanê de û harba duyemîn a cîhanê de ev devletê mezinî navnetewî di deftera wa di ajanda wa di Kurd û Kurdistan û Kurdistanek serbixwe tinebû fakat îro wek devletek Fransa, Kanada û Amerîka di ajanda wa di Kurdistanek serbixwe heye asas jî Kurdistanek serbixwe wextê got Tirşînorê Kurdistanê binare ji bo îstikrara sermaye û gera sermaye mecburiye nexşa Kurdistanê xerîta Kurdistanê di şer şehrî Kurd Behra Basrayê di ser Ardahanê re Behra Reşê di ser Şkenderûnê re Behra Spîyê û Urmiyê dixê nav xwe de nexşa Kurdistanê sînorê ve çar behr hek di hindirê va çar behra de devletê navnetewî û sermayedar îstiqrarê dixwazin Kurdistanek ji rojhilata navî re Kurdistanek serbixwe ji bo mehfewa jî îro lazim e berê ji war devletê ku ne lazim bû Kurd nüfusek mezin bûn wî çaxî zengînî wanî jî mezin hebû îro dibêjin mesele petrol heya bîsî salî wê xelas bê wextê got Kurdistanek serbixwe çêbibe wê ji nav destê wa bifilîtiya nikarî bon kontrol bikin îro sîstemê wa hatî guhertin Kurd jî gerek siyaseta xwe gora vê çêkin yani ême mesela me çi ye mesela me mesela neteviyê got Kurd bibin xwedî dewlet got Kurd ji vê jenosîta gulwatê kirin zilma gulwatê kirin xelas bin ziman û çenda xwe têxin a nav evrensel û netewî din dinya jî bin özne ji bo vê jî kîja dewlet hek devletek devleta Kurdistanê a serbixwe jêr piştgir bin em ê war têkilîkê deynin û em ê war bin mütefîk lê ev mütefîktî jî divê bi qeyd û şert bê çima bi qeyd û şert cîkî wek rojhilata navîn saetek ji bo hemû mütefîktî ji bo hemû tîş bê guhardin carna jê gelek dirêj e
جبوا ام نافونا متفقي استراتيجيك جي لكن مجبور جاريه ما بقيد شرط به çünkü ام قام ديفيد هاتن خاپاندن ام دچلو ششاد ستالين و سوفيت جي ام خاپاندن gerek لگورای بقيد شرط امهرن لكيجا دولت لدنيا برا فرنسا بي برا امريكا بي وقتی گو بیشن ام پشگرن گو کرد بگن خودی دولت ام بارته کردن تکلیه هک امریکا نه بیشه چین و روسیه بیشن بارته کردن تکلیه هک 100 ساعت کتن گوارتن 100 ساعت کت دوام جی بین گوارتن مثلا yani armaç و هدفه چی براینا رفلکسیه مد و حاضر بن سپاس باشه سپاس یا جناب تدکم کک عزیز تدوی واریده چه ده فکره فکره تجی بگرن کک عزیز جاوی کت وقتا مجی پر هندک مایه کک عزیز دیسا کت کک عزیز بکرتایی از بیجن demek nezikte Erdoğan çu Amerika ویسای لیلور تو رو ورنگرد دواره دیپلماتیک تا وی و جان بایدن هفدون ندیتن جان بایدن نخواست وی ببینه اویا حلوستک bu esas پشترا چو سوشی لروسیای به پوتین را رونشت لطل هفکرنک جیتو نبو سدما چوندنا وی سردانا هم پوتینو و هم یا بایدن وکا جناب تجیانی زمین لسر مثلا سوری بو لسر مثلا لیبیای بو و بتایبت لسوری جی یک جه پرسا گرینگ پرسا روژاوای کردستانی بو گاوا کوان بحثا سوری و روژاوای کردستانی دکن دوی ام نتانه روسیا و امریکا حساب بکن لگور من دوی ام اسرائیل جی تیخن وی ریزه اسرائیل جی خودی حلوستک و خودی سیاستک و وکا طرفک لوما جی وی هف دیتنا که بناوه گه دولتین گه بیستی ده ایدی تو باندورک و رولک بیجن گرینگیک Türkiye edi nav digwalaten ge bistide nemaye. Yıltırıcı jimara ku devleta Türkiye edi bibe ge bistu yek. Bisti derkevete keve reza edi apışti vete. Dvi varide helwesten ve ku çi rojlata navin u çi restkişandına nakokiyen siyasi u diplomasi bihin welaten çi be Amerika rebe و چه به روسیه ره و داگر کرنا مداخله کرنا روسیه سوریه دجید مافه مروواتی و جه دموکراسی و دتر تشتین مرووانه کرد ایدی امریکا لگل که او دبیجن مثلا پکک تروریست لجیه پگو پیدره نگوتیه تروریست جبر که پشکریاوی دکه امریکا بریه د سوری د جیه خو ګرتیه لوما جز دبیجن هلوستا اردوغان yani Türkiye edi berjewendiyê we û berjewendiya dewletên dirê taybet çi Rusya çi Amerika û çi İsraîl ve lehev nake loma jî mesela generalê Amerika dest pê kir Jay Garner yani dostekî hêjayê خوزی او وکوالی کردستان و دمیر بمایا بلکی اوی هی روشباتا گوارتن لی مخابن برمن هات دوساوید برمن جی هم همو دزانن چه گوتو چه نگوتو و هن تیبینین یا جی بیرانین جناب کک مسعود برزانی جی هیت ویواریده لی دبه مجارکتن بلکی او مجارکی اف مجارکی درجه خاندنه یا گلک سپاس که کازی چند ازوات دقاقی کک مدنی براستی وقتا ما سینور کری پر هندک مایی از خوازم دو مجاره ده تو خوازم دقاقی تشتکی بیش لی دو مجار هیه و هر یکی و دو دقیقه و هنه عزیزو خلاص کن
دولتا ترکیه هبونا خود سر تنبونا کرد و کردستانی چکری جبور گو مسئله به کرد و کردستان بر چاوه اینا رشد به دنیا نابینه خوشی نابینه و نزانه به چی جید که دولتا ترکیه و تکه به روجاوای کردستانی و چاخه او روسی بین رو مثلا کردستان ده امریکا و ترکیه لف ناکی مثلا ارمنستان و آذربایجان لف ناکن مثلا قبرس لف ناکن قفقاسیا لف ناکن المسألة بحر أجل هفناكن مثلا دريا سبيل هفناكن مثلا ليبيا وسا تشارسد فا سيو بنش فا شازده هاوك بانك وسوري وعراق الفا مثلا حما لهفناكن ويش أخي مرة دار بيجي صديصة متفقية أمريكا وتركيا خلاص بويه أفكر أسقطية هاو تدرون yani kişi rojekatiya hiç rojek Tayyip Erdoğan Ergenekon roketi ittifak ede Ergenekon beri vina dayı İran, Çin, Rusya devlete Şangay و yani haziri asas harb hındırı Türkiye ki dervi harb dervi Türkiye çıka liser bir şoğlunji Amerika و Türkiye متفقين متفقين وينا هبن أمريكا وتركي فيلي نابن متفق نهاد كان جرك جر استفادك نهاد هبديتنا إيرو دا جلك خال النزلال هي اللي تشتكي هاري بالكش قوميتك هبش عطيها باكرن لید مثلا محو مروه ده مثلا دموکراسی ده اداره جو بایدن خودی خطه کی سوره مروه یاد بینه امی روزیم پیش ممیزکن مجارا درزه ده حوالی رجی ریجاب کن برا بینه اب مجارا اب شانزه گوادم مبیا میرخان به حوالی دنا ایدنا جو بایدن زانه گو دولتا ترکی آلیه محفه مروه و دموکراسی ده پیش کده جو دولتا ترکی تشکیل بکنی زمان وینا لیستیان مجارا میا اوی اونجی زانن keçeka Kurdaka SDB Alman bu sebep ku kırtına ve keşka 5 sali ya Kurd dadge halimini ceza ki da ve 10 sal ceza daye pişti vi le pravgute disa mahkema çebu disa keseki 4 sal ceza danvi دوینا بیردن بحثا داعشی دکن و بحثا کریارین داعشی دکن چند روبره داعشی ایرشی پیشمرگا کرد و دو پیشمرگین کردستان چید کرن برزوان ببیرتینن هر یک و دقاقی اونگانم به مجاره ور بنرخینن که عزیزم شته دست بکن تنجي منايت كيك عزيز جمدي كيك بازاتم على تجير التزوتي هن بلکه از نموناک دم بویجم وین نمونین کل ولایت‌های اروپا جدا جدا هن بریارن کو حقوقی و دادوری تین دان هنه لتشتكي دجي بالكش وكاغاداري از بيجم او جنن كو داعش لروجاواي كردستان جاليه چكتارن شروانن كردا كو ياجي اداره ال روجاواي كردستان ده حفسه ده بنيا كامبي ده بون هدي پیمانه کرن كو هدي او جنانا وگرن جكيجان ولاتي هاتنا وگرن وي ولاتي ل وقتا هاتن بري و پیواجو يكدن هبو اوه كو سويت شبون و بشداري شرب بون 5 کسی 10 کسی 20 کسی یعنی از باور دکم زیده 200 کسی شونده وگر یا لی سیاست که کوآ به تایبت یا دولت سویده و بگشتی ولایت‌های اروپی زیده وکا مدیال چیناکن بلاو ناکن ددخن بن چاو جزاجی ددن یا جی برددن وقتا برددن جی دیسا دبن چاواده وان دپاريزن و ام بخوا نزانن که
sebep çi bû gîş kîjan konaxê loma ew jinên ê Daişê vegeryanin taka tekîfada wan werdigire weke beşdarî şer bûne li gor wê beşdarbûna şer ceza didin wan lê li aliyekî din ku mexdûrin di aliyekî din jî de hiqûqek din li hemberî wan tê meşandin. Ez bawer dikim vaya belkî wezîfeyeke Kurdên ê weka me ku li dervayî welêt dijîn li revenda Kurd li diasporayê dijîn divê çi bi şexsî û çi bi rêxistinî û çi bi dezgehên din em bikaribin kombînasyoneke harmoniyekê bi hev re deynin û Kurda ê ku tûşî neheqiyê dibin tenê nehêlin û xwedî li wan derkevin. Başê kek ezîz boya bersiva te yakin û kek medenî cenabê te tu vê mijarê çawa dinirkînî? Dadgeha Münîhê kararek bê hiqûq dayî. Ez karim bêjim ev bi navê Jenîfer û wetandaşê Elman ev pîrek parastî çünkü li ber tavik ji bo zarokek û diyawêna kirine kole revandine û îşê mal biwatkin û zarok li baxçe girê didin li ber tavikê ji bê aviyê ji bê avbûnê zarok dindê jin û mêr ê gu evkirine eva gu bi navê Jenîfer û mêrê Taha El Cumalî endamê îşî dêne endamê rexistina îşî dêne îşî dê çi dikir êzîdî dikuştin êzîdî diravandin tecavüzî wat kirin li pazara difrotin ne ro niha wextê ku mero vêna li ser vêna biryarke bide divê mero li hiqûqê navnetewî li gora hiqûqê navnetewî biryarke bide û ceze bike li hemberî mirovatiyê li hemberî însanetiyê suç levza wêna kendî derketî holê piştî herba dinyê a duyemîn sala 1945 de li mehkema dadgeha askerî a Nürnbergê li Almanya derketî holê û piştî wêna jî mehkema navnetewî a ceze derketî holê dixala di statûayê de dixala heftadê ev li hemberî mirovatiyê li hemberî însanetiyê suç bêçiyê li wir belî kiriye di wir dibêje li hemberî nifûskê wextê ku saldırîk mezin çê bibe kuştin çê bibe tevayetî ratin etkin koletî çê bibe işkence çê bibe tecavüz çê bibe revandin çê bibe evna dibêje suçê hemberî însanetiyê ne nihata mesela go ev keçik û carê kirine kole revandine li ber tavikê hiştinê bîşkence kuştinê her du ne endamê îşî dêne erê wî çaxî ceze çi ye suç çi ye li hemberî mirovatiyê suç ceze wêna jî heya got bimirin gerek hepsê dibin yek ji ev e a di duwa li gora peymana Cenevre a navnetewî û li gora aqda sala 1948 çê bûyî ji bo jenosîd bê astenkirin û cezekirin li gora xala di duwa Rûsya jî evna parçayekî jenosîda êzîdiya a heftê û çarayê ji bo wilo jî ev her du însan ceze wana gerek heya got bimirin di hicrê de hepsê dibin ev biryara Nürnbergê biryara dadgeha Münîhê xelit e malbata vê qîzê gerek daxilî mehkema Frankfurt û daxilî dadgeha mehkema Münîhê bibe li hemberî va biryarê xelit here îtirazî. Başê kek medenî gelek spas em hatin mijara xwe yê taliyê hevalê nêze mijarekî yekcarna mijarên vî rengî jî tînin ekranê qereş dax yek ji
navenda geştiyariye îro mijara me ye Qerezdağ navêna wêran şehir û Diyarbekirê de heremekî çiyayekî gelek hêja ye em îro mijara Qerezdağê bernava xwe bi taliyê bînin ji kek ezîz dest pê bikim cî warê kek Mehmûd Lewendî dibe ciyê geştiyariyê kek ezîz tu çawa şîrove dike vê yekê kek ezîz dîsa ket çavê kek ezîz deng kek medenî em ji te dest pê bikin heta kek ezîz tê Jeopark di sala 1991 de li Fransa ketî lîteratûrê de û îro Jeoparkê got li UNESCO qeydkirî 147 li Kurdistanê û Tirkî jî li parêzgeha Qulû û li parêzgeha Konya Qulû Jeoparkek heye Waliyê Diyarbekir ji bo got Qerezdağ bibe Jeopark dibêje me miracatî UNESCO kirî ev tişkî baş e Jeopark mesela got çiyayê Qerezdağ berî hat 100,000 sal ev çiya agir fûrandiyê û vemiriyê piştî got vemiriyê kaş û kaşîrok û meğare û çal û koncal tê çêbûne cînên jî gelek ku estetik hene çilo nexşer wê însan wextê got însan ixtiyar dibe ev ji tê xuya dibin ya jî çizgînên xêzin tê xuya dibin ev volkana got vemiriyê jî didê xuyakirin got mesela ser wê erdê di çi dîrokê derbas bûye qaşlê erdê çilo şekil standiye wêne dê xuyakirin tişkî dîrokî û tarîxî ye divê dewlet li vir planlamakê çêke rêna çêke têxê bin muhafaze de yönetima wêne û ekonomiya wêne çêke hem evna ve bihêlê got Kurdistan û Qerezdağ bêtir bênazkirin hem jî ji bo miletê got dora Qerezdağê ye ji aliyê aborî jî îmkankê wê çêke yani wextê got tarîxa medeniyetê tu bixwaze yaskê tarîxa dîn û yeqîniya ola tu bixwaze yaskê dîroka kendê tu bixwaze yaskê tu mecbûr Qerezdağ û Ruha û Mêrdîn û Amedê tê xênav de bê wena tarîxa dinyê tarîxa medeniyetê tarîxa çendê tarîxa dol dîn û ola nayê nivîsandin Qerezdağ jî di neqeba Mêrdînê û Ruha û Amed de yî wek di neqeba Hersiya di merkezeke û ev merkez wek navendik Mezopotamya û Kurdistanê ciyê got nû zat lê hatî çandinê ji bo mihîm e mesela got evna bibe Jeopark û ji dîniyê hemû kes bê lê bigere wextê bê lê bigere ne koncal û meğare û wa tişta tenê wê bibînin tiştê estetik doğaya Kurdistanê jî wê bibînin kultura Kurda jî wê bibînin çünkü Jeopark tevl û kultura çanda dora xwe a milet û tevl û tebiatê wê ne Jeopark e tiştî baş yani baş kek bedenî gelek spas mala tava be kek ezîz vay tu vegeriya hat kek ezîz dibe mijarê de em dixwazin dîtinê te jî bigirin û êdî em dawî li bername xwe bînin kek ezîz em te gudarî dikim îsa deng kek ezîz dengê te qut bû باش بله انا بله دواره گشتیاریه ده کردستان براستی ولاتکی گشتیاریه پر زنگین و دولمنده دنگه منته آنها بله دنگه منته اره ته
وهذا جا أنا تي قالوا أنكاتي يكجارا كتبه أنكاتي لجي من نورمال خويا يا نزانم أري أنكا دنكتي تبي بيبي كيك عزيز دنگ ناي نوا دنگتتي إيه باشا من خواست از بيجم كردستان واري ولاتكي گشتياري ولاتكي دولمنده چه برماهیان دیروکی به چه به آوا خو بحرا خو چمین خو و چه ده باجارن دیروکی و volkano ya jî em bêjin girên qîjot te gelek ciyên hêja ku ji aliyên geştiyara û turîsta werin bên dîtin. Heger ku ev ne rewşa awarte be û ne rewşa siyasî helwesta dewleta Tirkî li beramberî pirsa Kurd û Kurdistanê be bawer bikin turîst hejmara wan ew ê nekê be ku werin seredana Kurdistanê jî bikin. Qerejdağ numuneye, Behrawanê numuneye, bajarê Urfa û Diyarbekir û Mêrdîn û Xarpût û wan numuneye, xweşbûna xwezayiya Dêrsê numuneye, berfa Serhedê û Erzurumê û sporê li wa derana ku tê kirin numune ne lê yanî a ku aliyê Kurda û dezgehên Kurda û rêxistinên siyasî û sivîliyê Kurda bikaribin daxwazên ku pêştexistin û derfetên pêştebirina ya turizmê ya geştiyariyê ji bo Bakurê Kurdistanê ku ew tê navekîdin li Kurdistanê dikin dewlet divê piçekî dev ji wê siyasetê em dikarin daxwaz bikin û em dikarin rexnê xwe bi dijwarî bi tundî li hemberî siyaseta dewleta Tirkî bînin zimên لê weka cenabê we anî zimên yanî Qerejdağ numuneyeke ez bawer dikim demakê weka ji bo spora zivistanê jî ew Kurdên me ku şelwerên we jî şelwerên xwe ku nav berfê de dişemitîn dîmeneke xweş bû yanî û belav jî bû bi nav û deng yanî xweş balkêş bû tiştekî balkêş bû hêvîdar ew siyasetên ku li hemberî înkarkirina siyaseta înkarkirinê ku em bikarbin deşifre bikin û eşkere bikin ez bawer dikim ew ê bandora geştiyariyê gelek spas gotinê wê Îtaliyê herêk teqakî hûn karibin gotinê xwe Îtaliyê bibêjin û stûdyo terk nekin bibînin em ê bi hev re çayek vexwin kek medenî em ji te dest pê bikin gotinê Îtaliyê bixwaz bibêjin Yani gotne tali oxtetim bike mevan te izne bide goz analiz bikim bule şuğle kinkin ez nikarim biştar. Ez bêjim li vir em ê anka di stûdyoda bibêjin. Adi dua programık bernamak başçı bu keke Siraç Kılıç este u havalete pîroz dikim silav dikim û ez hevalê Aziz Ali jî pîroz dikim silav dikim û ez temaşevana jî silav dikim. Kek medenî demekî dirêj bû me hev û du nedî performansa te jî wek berê ye 1995 me hev û li Ankarê nas dikir 2005 dîsa di dadgeha Ankarê mittedî û Anka mittedî tu hîn wek berê ye mala te ava me te zeft kir di bernameyê din de analîzên din de em ê dîsa bi hev re bin mala te ava bi kek ezîz tu gotinê xwe Îtaliyê bêje Musabın xatirê te û keke ezîz kek ezîz em te gudarî bikin. Spas bêguman mijar gelek bûn û gelek nirxandin û gotin hebû ku mirov li ser zêde jî bikira lê ez bawer dikim hindik û rindik de me hewil da ku em dîtinên xwe û nirxandinên xwe li ser wa mijarên ku we tespît kiribû hêvîdarin berhemdar bû spas mala we ava û her di bernameyê we de serkeftinê ji we re dixwazim dubare silav ji bo kek medenî û ji te û ji
خەباتکارên vê bernameyê re spas malî ava û silav û rêz bo temaşevanan jî destê we xweş. Ez jî spasiya cenabê we dikim dem gotinê we birî biborin ev yek ji stîla bernama me ye em mijara bi kurayî nanirxînin mijarê heftê ye hefteyê ku ji me got ji pencera Kurda em dinirxînin û her du jî bi bernameyê de serkeftî bûn ez we pîroz dikim ev hevre wextekî xweş sohbetekî xweş û bi hêviya ku di bernamakî din de tenê di mijarekî de em bi were bernameyên xweş bi rê ve bidin. Temaşevanên hêja em hatin taliya bernama xwe me bi du perwerên hêja sohbetekî xweş kir heta bernamakî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Şev baş. Şev baş.